Ji Bultena Nûçeyên Kurdî ya Berçav FM dem baş şopînerên hêja. Li bajarê Kobaniyê Desteya Aborî 50 ton genim ji cotkarên herêmê werdigire bi nirxa milyar û nîv lêreyên Sûrî. Piştî ku du çend dever li ser riya Cindirêsê û Efrînê bombebaran kir, fironkeyên şer yên Tirkî li ezmanê Efrînê liv û tevgera xwe xurttir dike. Çekdarên Koma Feyleq li Şam xortê bi navê Egîd Hesen Silêmanî yê 25 salî ji gundê Baziyê rivandin piştî ku mala wî dorpêç kiribûn. Li Efrînê endamên Koma Opozisyona Îslamî Feyleq El Şam ya girêdayî bi Tirkiyê ve li Pîremêrê herî navdar dide li devera Rajo ya Efrînê. Şaredariya Amûdê hefteya çûyî 58 mal agahdar kirin ji ber hedirkirina zêde ya avê. Ji bo hêsankirina çûn û hatinê, Encûmena Reqayê ya Sivîl Pira Kevin ya li ser Çemê Firatê ji nû ve çêdike. Li Cerablusê çend sivîl birîndar bûn ji ber şerê di navbera endamên opozisyona Sûrî de rû day. Leşkerên opozisyona Sûrî dibêjin ku artêşa Sûrî tevahiya bajarê Der'ayê dorpêç kiriye. Li Sûriyê pileyên germahiyê ji du ta çar pileyan ji rêjeya giştî bilindtir bûye. Tora Sûrî ya Mafên Mirovan dibêje ku di nêviyê pêşîn ya sala 2018 de 3000 bermîl û 200 komkujî û çar êrîşên bi gazên jehrî li Sûriyê hatin rûdan. Nûçeyên me bi dawî hatin, bi we re bûn ez Rohîn û hevkarê min Destan, bimînin bi xweşî.